Tamam şefan heyecan hal gel meday ka meyrama heye ev jî day ka ke ji gundê nan lê dixin ha em hal ber tenûr yene ew ne hajmer behsa jiyana xwe bike çi di jî çawa nan lê dixe çi karî dike erê em bi çawa nexwin day ka meyrama qewet bişter qewet xweş be ser çavê mirovn hatine halê we wextê we Na tu nan lê dixe tu te kengî hevîr kirî tu çend roja rokê nan lê dixe ka tu ji mer behs wala merokê rêkê nan dikir kulfet û zarok bû Ana em sê teştat kin, çar teştat kin. Em dikin zikê dolabê bi xwedê rehetî dayê. Anca derdi kulê dinyayê pirin. Anca xwedê derdi kulanê jî. Bilkî min zanî min belî min zanî. Herî. Em zanî dayê giş kesî bê der tu neyê. Herî. Me hêsî ya dinyayê dîtiye û êda anca ana rehet bin hêsane xwedê dilê ne rehet dayê me. Me mehîra çê dikir, me şillek çê dikir. Me nanê birûn dibir ser menzel ana biçî şekir dibin digerînin tên qede. Ne tişkî kama çi dît ne diye, me her tişt dît ya kurbanê. Niha mesele vînanê tey tenûrî hema tu nahat bêya rehetî çêbûyê. Bi xwedê bi her xwarinê yî, bi her xwarinê marketê yî. Wele market dukananê marketana ma ayrî çandiyaş qura çolê farqînî firnêj. Wa camêrim jî, ne tu mame, kî bê ber vî derî? Xêra pêxember ve naha mezinantiyê ye. Wele de endê mam bêjin çi me dîtiye me kiriye. Wekî dinê de çi cor bêjim? Dayika meyrem, berê mesele çend tenûr nan lê dixistin di îda de. Û erê, nana di îda çend tenûr çorek lê dixistin tenûra dawiyê bela dikirin, li vir tişkî wer hebû. Me nav tenûr kî sax me lê dixist me hela xwe, heya xwe bigirta. Me teştananê xwe tev da, ana ew der tune di kes nade. Li her derî wisav, li vir jî wisav. Ew jî me bela dikir, ew jî tune çû. Wala de berî wisav, berê hemat bêjî çi. Mirî dimirin li ba me, li gund. Mirî dibirin kesî nan çê nedikir. Rojê malkî çê dikir. Avkî çê dikirin, şillek, şillekê berî. Şillek çê dikirin, ew ka çê dikir. Nanê birûn çê dikirin, birin ji xwe tune bû, savar bû. Basê qê qelandî bû, hêka çikandin hêkê malê bû, rûnê malê bû. Dikirinê çiqa xweşî bi tev. Te nanê sêlê lê dixe bîne îş kiva dihe, te me digore me lixkî bî nanî bi xwara. Ana nişan bora ka çêtkî, lot dikî, çi çêtkî. Xwe, merim dixwende merim na xwe xweşe. Bî nala veka zemanê berî. Yedê te behsa savar kirî, we jî savar dikelan ne? Destpêkê diwe çawa dikelan destpêkê? Çar sîtilal bir ho kuçikê min hesin wana. Min çar sîtila da serê. Sîtila, bîdon. Me da serê, me deh dozda oçaka med kelan. Med bir serê xanî rat xos, me zuvat kir, med bir aşê me tanî. Me ji xura arik û hûrkê xwe ji hev diqetan, navskê xwe ji hev diqetan, me temamî ji xura ji hev diqetan, sala wext, ket sala didiya savarê me xeranet bû, ona tînî bînd kevekê. Birinci kirim yerlî derketibû hebû. Birinci yerlî me ji xura tanî dihata sala wext me xeranet bû. Berê birinci qereş de qedat bir jînin? Li vir ev çol te birinci qereş daxê bû, me mû daxê kepoğlî da tanî, temam me ji xura çû leqatê dikir. Pir bû. Me tanî diha te serê xanî me da ser naylona, me bagaran jî da serê temam jê da pirçkayî dikete, dime qalkî wî. Qalkî jî me dibir çû dingê ji me radin dikirin favruqa tune bû. Ana favruqa ye, rehet, hêsa yî. Favruqa sabar derketiye, abirinj derketiye, aher tiştî derketiye. Ez ê tişt erav bêjim. Dayika meyrem we birinc jî dibir dengê ya we malê bi mîrkuta dikuta. Na, me dibir dingê. Ding derket, savar, dan. Me danê xwe dibir şorba xwira. Me dan nîska jî li xwir rûne dixwar, me dan jî li navê dixist, ana jî dan lê xistî yem nê bixwar. Xist naxwe jî naxwe. Ez nîskê li xwir rûn karim bixwim. Wê çaxinca mecbûr û lê ana ew hevezê wî bixwim, ez ya naxwe. Dayika meyrem, berê hazir bû nema kêzik di nav de bûn car di tema yê xweş bû. Biraqa kêzik jî nav. Ez bi wan kêzika razî bûm û ne bi kêfa an. Ez bi wan kêzika razî bûm lê. Ne kêzik te digor sipiyê nîska hebûn, sipiyê nîska tê de. Nîskê hebî me dikirî dişûşt. Nîskê îs temma me dişûşt, rahat xist hefkî sipî nedima. Me bi destar jî dihêra. Me vala dikir teşta, serê sibê zû cemidî ca vala diqelavtin û saxil ser pota. Sax dikirin kezime. Û şikir baran ji vay hate, bi raya xwedê. Wê baran jî bê. Nigê me bi xêr bû dayika meriye. İnşallah bi raya xwedê. Gava mere xêrê bixwaze, xêr ji me ra pirre. Mervi îsanetiye bixwaze îsanetî pirallar. Ewela, bi raya xwedê. Dayika meyrem berê we bastiyax çê dikir û di nav hêka sor dikir, ne were? Ana jevezê wisav xwim bixwim, ez ê din naxwim.
اولا من هيكات صور دكر ما باسيقي قل ناوي دو قسمة تشي دكر تحدلان دي تاتوات شير كن منقو هواريا كسينان شي نتكر رو مال هبو باسيق و مال هبو كبا روشاك شلك و رو هبو شكباب و صابار و برشتن بو اولا هي كسينات خور بري خشو بتعموش اما هر تشتهي تعمتي تني داي كاميريا تني تعمتي داتني اني تعمتني اولا هاتي بس هقديا نقديا اتشجو رابيجم هم هم عم بيجي مرابقة دهي مالا تاوا بي قلش باشا تتكم دسي تراد ميسي مالا تاوا